كل عام وانتم بخير يا هلا. الحمد لله. والله مبسوط انا عملت زياره ومع الصحه. Em cejna mîladê li tevahî gelê me yê Xiristiyan di Bakur û Rojhilatê Sûrî tevahî cîhanê pîroz dikin. Ev cejnê ha cejnê biratiyê ne, cejnê hezkirinê ne, cejnê aştiyê ne. Ji bo tevahî gelan. Îro gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhateyên xwe vê cejna ha bi birayên xwe yên Xiristiyan re pîroz dike û bi hêviya ku ev sala nû sala aştî, sala ku destkeftiyên vî gelî bi hemû pêkhateyên xwe di Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nava Sûriyeke demokrat de misoger be. Xweser ji bo bi boneya cejna zayînê ya pîroz em gelê xwe yê Xiristiyan îro em derketine em bi hev re pîroz dikin. Bi rastî wek em bêjin nimûneyekê yan jî wek lewhekê fuseyfesaî yanî pir reng pir xweş derdikeve ku îro çi pîrozbahî hem di aliyê olî de bin hem di aliyê netewî de bin gom pêkhateyê Bakur Rojhilatê Sûriyê hemî pêkhateyên xwe bi hev re cejnê hev pîroz dikin yanî bi awayekî pir xweş û hevgirtî.